Bismillahirrahmanirrahim. Gelî xwişk û birayê hêja, bi anahiya Xwedê dê behsê qebirparêziyê kin. Anku ka çawa xelkê bi rêka qebira kefte di şirkê de. Ibn Ebbas pismamê Pêxemberî sallallahu aleyhi we sellem dibêjitin, Di navbera Nûhî û Ademî de deh qirn hebîn. Evan her deh qirna xelk li ser Îslamê bîn anku li ser tewhîdê bîn û şirk çênedikirin. Piştî hingê şirk derkeft ji rêka çi tiştî? Bi sebebê mezinkirina qebrê di mirov baş e. Îmamê Taberî evê çendê di tefsîra xwe de behs dikit. Ibn Kethîr, Xwedê Teala rehmê pê bite dibêjitin eslê perestina senema ji zêdegaviya di qebra û xwedanê qebra de peyda bî. Ibn Qeyyim, Xwedê Teala rehmê pê bite dibêjitin Pitir êk pitir ji êk ji selefa digot demê mirovê baş dimirin xelk diman ser qebrê wan a û paşê peykerê wan a çêdikirin û piştî hingê piştî borîna gelek wextî rabîn vêca îbadet bo kirin. Ibn Hecer, Xwedê Teala rehmê pê bide dibêjitin çîroka mirov baş a destpêka paristina qewmê Nûhî bî bo evan sanema paşiyê dîf wan de hatîn çavlêkirina wan a kirin. Yanî şirk destpêkê bi çi tiştî peyda bûye gelê xwişk û bira? Bi mezinkirina qebrê mirov baş a. Aya şeytan bi çi rêkê û çi hîlal mirova dikitin heta welê bikit ku îbadetê van qebra bikit? Anahiya Xwedê guhê xwe bide van her şeş xala da ku tu bo xwe bigirê ka carê çi rêkê şeytan berê mirovî ditin qebirparêziyê. Êk. Şeytan destpêkê diêtin Berê xelkekê dite ser qebrêt van mirovbaşê tenê, van pêxembera, van şêxa, dibêjinê bimînin li wêrê. Te çenda gulê bîye ji mirovêt mezin nisaxê xwe bire ser qebrekê sekinan de. Mane li wêrê hindeka bi şevekê, hindeka bi çendehan saeta danekê. Piştî mane li wêrê, Bica şeytan hat, gote wana van mirovê hinde baş, van qebrêt pêxembera, vî şêxê henê hinde bi qedir û qebrê wî wisa bê serûber, ê çi bike? Rabe qebrê wî bi rayexe, bi xemlîne, cam bike, bica rabîn mermer kirin û mizgeft li ser ava kirin û enwaê Zînetî û yê cankirinê û xemlandinê li vî qebrî kirin. Eve ji rêka berev şirkê ye. Pêngava dîv de ve hîla êkê bî, mana li deve û xemlandina qebrî. Pêngava duê şeytanî berev şirkê ve birin çi got wana? Gote wana dua li van ciha qebîl dibin. Li dev van qebrê henê ciyawaziya xwe yî hey dua. Pitir qebîl dibin heta qebîlbîna wê pitir e ji mizgeftê ji. Vêca xelkê qesta wêrê kirin û dua li wêrê ji Xwedê Teala kirin. Pêngava siyê şeytan hat gote wana dua bi Xwedanê van qebra bikin. Berê wan da tewessulê, tewessula nedurist. Gotin, Bêje ya Rabbî tu bo xatira vî qebrîkê. Ya Rabbî tu bo xatira vî welîkê. Ya Rabbî tu Şêx Ebdilqadirî kê. Tu filan tiştî bo min çêkê. Dua ji Xwedê kirin belê bi çi? Bi wan qebra wan weliya. Vêca pêngava duwê û ya ji wê xetartir, dua ji wan qebra xwe kirin. Yan ji Xwedanê wan qebra kirine wasta navbeyna xwe û Xwedê Teala de. Navbeynkar. Çûn çi digotin? Ya Rabbî, digotin Xwedanê qebrî tu bo me şefaetê bike li dev Xwedê Teala ve. Ey filan welî, ey filan şêx, ey filan pêxember, mihtaciya min berev Xwedê Teala ve bibe. E digotinê. Min biçik nîne biçikî bide min, misaxê min sax ke. Dua jê dikirin, êk, yan ji ki dikirin wasta di navbeyna xwe û Xwedê Teala de, mihtaciyê xwe digehandinê, digotinê mihtaciyê me bilind ke berev Xwedê Teala be. Eva henêjik şirk e. Bi vî emelê henê ji şeytan ew êxistine di kufrê de û ji Îslamê derê xistin. Aya Dê li vêrê bi tenê sekinetin, şeytan nexê. Pêngava duwê ji birin, pêngava pêncê ji birin berev çi tiştî ve? Vêca gote wana rabe reklamê bo vê qebirparêsiya henê bikin. Me çenda gulê biye gote bira filan qebir ceribandiye. Filan kes nisax bî nisaxê xwe bir ser cih de çêkire wî qebrî. Filan kesê Zewac nekiribî çû ser cih de zewac kir. Vêca reklamê bo çêdikin û hindek evê qebirparêsiyê dikin rabin kitêb li ser çêkirin. Filan şêx welî ye û hosan e û her çiyê biçe deve miradayî dê hasil bitin û hindeka kitêb ji ser çêkirin. Erê piştî vê pêngavê pêngavek dî heye? Belê e. Rabîn dijatiya wana ji kirin şeytanî welê bikin dijatiya wan kesa bikin ew ê bêjin wana babo eve şirk e. Neçin hewara xwe negehînin vana. Evana nekin wasta navbeyna xwe û Xwedê Teala de. Mirî ne çi pê çênabin. Hema mubaşir duaş Xwedê Teala bikin. Rabîn çi gotin vana got evê henê weliya şikênin, dijminêt weliyan in, qedrê weliya nagirin. Belê şeytanî şirkil defana vekir çi? Hejêkirina weliya, qedirgirtina wana. Eb ha van rêka Şeytanî berê ummetê daye şirkê. Bi anahiya Xwedê di xelekê bê de em dê bi hîratî behsê kin ka carê bi çi rêkê û bi çi rêkê û bi çi rêkê şeytan berê mirova dite şirikkirina qebra. Xwedê Teala tewfîqa me we hemiya bidit û me li ser tewhîdê bimîrênin. Esselamu aleykum we rahmetullahi we berekatuhu.